Li Bajarê Amedê Festîvala Zebeş hatlı darxistin. Ji aliyê Şaradariya Bajarê Mezin û Alîtiya Bajêr ve li qada Şêx Seyîd Festîvala Zebeşan bi beşdariya welatiyan hatlı darxistin. Parlamenterên Amedê, serokên sazî û dezgehên fermî û sivîl di festîvalê de amade bûn. Rêveberên Bajêr yek bi yek serdikî axivînê gotin, Zebeşên Amedê bi tehm û bi mezinbûna xwe û bi kiloya xwe li hemî cihanê bi nav û denge. Festivalek gelek kevne. Ji bo çanda Diyarbekir ve bêjin serê 100 sala ye di xerata Zebeşa Bîstana de Zebeşa ekumanek işî kom dikin o vana didin naskirin îja ji vê hem xwarina wan heye o hem toxum distînin o hem jî tişkî din jî heye dikin di dema ku ez wezîr bûm çend sala me da çêkirin em bêjin van Zebeşa nîvî wî dibirin hundirê wî vala dikin ê xwarinê dixwin ê din jî ewkê dixinê ariyayê zinga. Di festîvalê de govenda Amedê hat gerandin û hin pêşbazî jî hatin li darxistin. Hejmarek zarok Zebeşên girs li erdê wekî gogê gogdan. Bebikên piçûk di nava qalikê Zebeşan de dan rûniştandin ku ka kîjan bebek li Zebeşê lê tê hat bijartin. Hin genç jî tevlî pêşbaziya xwarindina Zebeşê bûn. Piştî pêşbaziyan hinekên wan hatin xelatkirin. Zebeşê me Diyarbekir, me got mezin bûna wî qelbê milletê Diyarbekir temsîl dikim. Sorbûna wî, oşêrînbûna wî, milletê me Diyarbekir, samiyeta wî, germbûna wî temsîl dikim. Rengî wî, şînbûna wî jî temsîla Diyarbekirim. Ev Zebeşê me Diyarbekir, şefqatî, pir şefqatî, pir zor, zahmetkarim. Li ber şetê Diyarbekir, nav qûmê wan em diçînin. Di festîvalê de cotyarek Pîrek Ajîn jî ji ber gihandina û xwedîkirina Zebeşek a herî mezin hat xelatkirin. Min şeş meha tevbêrî, sê meh bahar û sê hatî. Min tevbî Cebeşîr diye turdestê me binê çapê. Mok bebeka xwedî kiriye, me avdayî, me gobele kiriye, me çape kiriye, me eşev kiriye. Güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. 530 Sembola Bajarê Amedê Zebeş her ki diçe külaha xwe zêde dike. Li gor sala borî îsal jî dîsa giraniya xwe zêde kir. Sala borî 45 kilo bû, îsal 51 kilo û 400 gram hat. Piştî axaftin û pêşbaziyan festîval bi konsertên hunermendan heta nîvê şevê domand. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.